Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Temaşevan û guhdarên Boyer FM silafê Xwedê li we bin. Ez Mela Ebdulkerîm Muhammed rojane ez ê bore bim. Li gel bernameyê we çirûskên rojiyê Wemadat Ramadanî ye. Kesê li me temaşe dike li ser ezgeha Boyer FM, Radyoyê Boyer û yê li me guhdar dikin li ser pêla FM 103.5. Ê bixwazê tevlî me bibe sernamra erdê 429 101 û ê seriya WhatsAppê re jî sernamra 093 82 80 81 4. Yê li me temaşe dikin ji dervî welat li ser weşana zindî hûn karin di rêya komentekê re te'lîqekê re hûn pirsa xwe ji me re rê bikin û em ê bersiva we bidin înşallah. Aniha berî em dest dest mijara xwe bikin navbera kurd em ê li we vegerin. Gel û xweşkên û birayên hêja Xwedê Teala rojiya we ya me tev de qebûl bike înşallah Teala Remezan car dî li we pîroz bibe hêviya me ji Xwedê ye ev meha Remezanê bê meha ferecê û serkeftinê ji misilmana û ji miletê me taybet re. Îro em li pêşiya mewdûekî gelekî giring in gelekî muhim e meselê tekalîfê şer'î. Xwedê Teala emrê me bi tekalîfa kiriye, emrê me bi yanî heta ulema dibêjin dibê şerîet sê tişt in. Cemaendine bi cumlekî wilo kurt dibêje şerîet ew e vê bike vê neke şirîka ji Xwedê re çêneke. Yanî bêmane muamele ye û bêmane eqîde ye. Vê bike vê neke şerîka ji xwe derçê neke. Vêce em dixwazin îro em li ber vêna neke. Çima lê vêna neke? Taban beriya de mesela ino ennehî anil munker mesela nehiya ji tiştê xirab ulemaa qesimandine tekalîfê şer'î yanî çi tiştê ku Xwedê emir kiriye emrê me pê kiriye dibê yek ji pênc tişta ye. Ya imma ferd e. Û ya imma mendûb e. Ferd û wacib li cem ulemaa teqrîben yek e. Ferd yanî tiştê ku Xwedê ferz kir yanî divê tu bikê. Û mendûb wek meselen meha Remezanê, wek limêjê ev na ferz in. Zekat ê ku li zekat lê bikeve ferz e. Hec ê ku lê bikeve ferz e. Ev na dibêjine de ferd. Mendûb çi ye? Ew dikarê bêjê mesnûn yanî baş e ku tu bikê. Ya dî heram e, ya ferd e, yan mendûb e ew mesnûn e, ya dî heram e, ya çara mekrûh e, ya dî mubah e. Fe ev teqsîmatê ulema ana ji mesela tekalîfê Xwedê Teala ku emrê me pê kiriye. Taban ez ê em ê bihewlên înşallah em ê birekizênin vê meha Remezanê ku Xwedê emir bidê me heta dawiya Remezanê tiştê ku Xwedê nehiya me jê kirî. Çima nê tiştê ku Xwedê nehiya me jê kirî ne tiştê Xwedê taban belkî Remezanê par ji bo xatirê dubare nebin mewadîê me îsal em dixwazin silsîlet xelekek ê tiştê ku Xwedê nehiya me jê kiriye. Em ê vî hedîsê his bikin, hedîsa ku Huzeyfe ibn Yemen, taban Huzeyfe ibn Yemen sehabîkî mezin e û leqeba wî Emînû Sirrî Resûlillah sallallahu aleyhi ve sellem yanî Pêxember aleyhi salatu ve selam esrarê xwe hemid jêr digotin. Huzeyfe ibn Yemen çi dibêje? Dibêje dibê Kana nasu yes'eluna Rasulallahi sallallahu aleyhi ve sellem anil xeyr ve kuntu es'eluhu anil şer. Çi manê? Dibê xelk pirsê tiştê baş yanî tiştê qenc çi ne, tiştê xêr tê de hebê ew ji pêxember dikirin aleyhi salatu weselam. Ê min, min pirsa tiştê xirab jê dikir. Min digot çi tişt xirab e, çi tişt şer e, çi tişt nebaş e? Çi manê? Digot mexafete en eqa'a fîhî ew mexafete en yudrîkenî. Taban hedîs sehîh e, di cem Îmamê Muslim sehîha wî de hatiye. Dibê min pirsa tiştê xirab dikirin çi manê? Got min digot ji bo ez nekevimê de. Fe îzen Mesele el-emr bil-ma'rûf we nehy anil-munker ez destpêkê dibêjim ne wacîbê enbiyaa tenê ye û ne wacîbê ulemaa tenê ye û ne wacîbê duata bi tenê ye. Çi însanekî misilman bê ev muhimme hanê divê pê ra bê. El-emr bil-ma'rûf we nehy anil-munker. Û xaseten en-nehy anil-munker. Yanî wextê ku Nehî anil munker nebê, nehî anil munker çi mana nehî anil munker e? Yanî em bi kurmancî dibê tiştê xerab ku em şerê wê nekin, em di wecihê wê de nesekinin. Wextê ku tê di wecihê xerabûnê de nesekinê sibe xerabûn ew ê wê taxî bibê ser mujteme. Fe ji ber wilo îro mijarekî gelekî muhim e. Muhimma el-nehy anil munker muhimma min e û muhimma te ye û muhimma ya dî ye û her yek pîrek bê zilam bê kullukum ra'in we kullukum mes'ulun an ra'iyetihi Pêxember dibêje aleyhi salatu weselam dibêje leyse minna men lem ye'mur bil ma'ruf we yenhe anil munker ne ji me ye ew kesê ku emrê bi qenciyê neke û nehiya ji xirabiyê neke. Eslen Xwedê Teala ev ummeta ha pisnê wê daye, wesfê wê daye bi xeyriyetê, bi başbûnê, bi çi? Bi vê nuqtê. Gotiye, Kuntum xeyra ummetin uxricet linnas, te'murûne bilme'rûf we tenhewne anil munker we tu'minûne billah. Îzen ev mesela el-emr bilme'rûf we nehy anil munker evna Yanî gelekî muhim e. Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de gotiye, Innallaha ya'muru bil-'adli wel-ihsani we yenha we ita'i zil-qurba we yenha 'anil-fahşa'i wel-munkar wel-baghi le'allekum tezekkerun. Fe izen Xwedê Teala wesfê vê ummetê wextê daye, gotiye bi xeyriyetê, gotiye ji ber ku berê we Emrê bi qencî dikir, nehiya ji xirabiyê dikir, Kuntum xeyra ummetin uxricet linnas. Kengî em paş ketin û kengî ev xeyriyet ji destê me çû, wextê ku me dev ji muhimma xwe qeraha. Wextê muhimma el-emr bil-marûf wen-nehy anil-munker, hingî şer û xirabiyê riya xwe dît, fe derbas bû û wilo em ketin di bin seyteriya, seytera nebaşiyê de. Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de gotiye ser pêxemberê xwe aleyhî selat weselam gotiye Ellezîne yettebi'ûne er-resûlen-nebiyye el-ummî ellezîne ellezî yecidûnehu mektûben indehum fi't-tewrati wel-încîl ye'muruhum bil-ma'rûf we yenhâhum anil-munker we yuhillu lehum et-teyyibat we yuharrimu aleyhim el-xebâ'ith. Fe anaha Xwedê Teala jî dibêje di Qur'ana pîroz de dîsa, Welmu'minûne welmu'minatu ba'duhum ewliya'u ba'd ye'murûne bilme'rûf we yenhewne 'anil munker. Baş e ku wextê ku em xerabiyê bibînin em do cihê de bisekinin. Baş e wextê ku min xeletîk dît Ji xwehka min bê, birakê min bê, dostkê min bê, cîrankê min bê, em hevdu binebihênin. Seyîdna Omer digot, Rahîmallahu mri'en ehda îleyye uyûbe nefsî. Baş e ku te yanî te birakî te têkî ku ezîz bê ser te, ew heta te nas neke, tiştekî te xirab lê dît, zarokek te dît xeletiyê dike, te gotiye de wela ev tişt xelet e. Ev e nehye anil munker, ev e nehya xirabiyê. Fe mekruh çi ye? Ew tarîfa mekruh dibêje ew tiştê ku gerek tu nekê û û guneh ser welew guneh ser jî nebê welakin a baş ku tu nekê ku wî tiştî tu nekê ev mekruh e. Yanî mîsal dibêje weke meselen niha hinek diçin mizgefta gelekî dişexilin yanî li mizgeftê de dişexilin bi xeyrî zikrê Xwedê Teala ew Ve ennel mesacide lillah fela ted'u ma'allahi ehada Mizgeft ê malê Xwedê ne. Yan Quranê, yan tê li mêj bikê, yan tê ji xwe re zikir bikê, yan tê îbadetê bikê, yan heleqek ilm hebê. Hinek hene wê çin bişexilin. Taban ev gotina yanî ev şexaliya hanê hedîsê di mizgefta de mekruh e. Ne heram e, wextê ku bi umûrê meselen dinyayê ve bin, tîcaret û zîraet û umûrê dinyayê, welakin teban wextê ku bûne gotinê fahîşe û gotinê xelat, teban hingî heram jî dibe. Ema got bil esl got şegalî hedîsa di mizgefta de kerahet tê de heye. Ew meselê weke dibê qîl û qal gotinê yanî ser xelkê bêje ew îdaet el mal Xwedê pêxember dibêje aleyh selat we selam kerihallahu îleykum qîle we qal we kethrete sual we îdaete el mal. Fe şer'ê de Em dibihîzin filan tişt mehzûr e. Dibê fila mehzûrat hene di şer'ê de. Qaîdek şer'î dibê eddarûrat tubîhu elmehzûrat. Yanî îzen manatu tiştin hene mehzûr in. Mehzûr çi ne? Bi îtîbar em di meselê êno tiştê tin nekê yanî. Mehzûrat tiştê ku emr pê hatibê, ayet ew hedîs û Xwedê û pêxemberî gotibê aleyhîsselatu wesselam vê na çênabê hûn bikin, îzen bû mehzûr. Yanî weke meselen xîbe, wek nemîme, teban ev tiştê ez bêjim temam inşallah wê her yek mijarekî cuda wê ji wê bi me re werin inşallah. Yanî wek meselê qatî'et rehm tu ji ehlê xwe bixeydê ew tu uquq el-walideyn biya dê û bavê xwe nekê ew meselen rîbayê dixwê ev temam bêjinê de şer'an ev bêjin mehzûrat şer'î ye. Û ulemaa di vê meselê de fesilandine mesela heramî. Gotina heramî du qism in. Qismek jê dibêjinê de heramun lî nefsîhî ew heramun lî zatîhî. Ji ber nefsa wê heram e. Mîsal çi ye? Weke meselen şurbul xemr. Xemr heram e ji ber illet tê de ye, di nefsa wê nade ye. Çi ye ileta wê sikr e. Ino sikran dibê nema zanê çi dibêjê belkî yekî bikujê, belkî diziyê bikê, belkî pîreka xwe berdê. Fe nizanê çi ye ji ber wilo ileta wê di nefsa wê nade ye. Ileta wê sikr e yanî hurîme lî eclîha ji bo xatirê xemrê yanî ille ileta wê di nefsa mehzûr de ye. Ew meselen goştê xinzîr nexwe, Xwedê gotiye me, ji ber ku illet di goştê xinzîr de ye. Ema new'ek dî heram heye, dibêjin heramun lî xeyrîhî. Ew heramun lî xeyrîhî çi ye? Xwedê emrê me bi mêjê kiriye. Welakin insanek cilikek ji yekî standiye bi zorê. û tê de li mêj dike. Ev nabû heramun li xeyrihî. El esl ino mêj ferd e. Welakin bû heram mêja wî di wî cilî de. Çima? Ne ji ber illeta li mêjê, welakin illeta ew tiştê, ew cilka ku xesib ji yekî standiye. Ew herê ser erdekî, erdekî xesib ji yekî standiye û herê tê de mizgefta ava bike, malekê ava bike û tê de li mêj ke, ew Heram e, ew mêja wî ne, ne ji nefsa mêjê heram e ji ber ku bi tişkî dî ve girêdayê ew erdê xesib, ew ew cilka xesib. Ew yekî çû xwarinek kirî elesas çû met'amê, xwarin xwar, el esl îbaha ye, cewaz e yanî, uhille lekum et-teyyibat, welakin perê wê na nedan. û weke dibê derket. Fe ew xwarin bû heram. Bil esl xwarin helal bû. Welakin wextê ku perê nedan, yanî bi mana xiş kir ew dizî kir, bû heram. Fe evna hurîmet lî xeyrîha. Taban heramî jî gelek wesailê heramiyê hene, gelek riyê heramiyê hene. Ulema qaîdek şer'î gotine, Kullu ma edda ila haram fehuwe haram. Fe çi çi tiştê ku te bigihênê heramiyê û te bigihênê xeletiyê ew heram dibê. Mîsalen aniha zîna heram e. Yanî fi'l el fahîşe, irtîkab el fahîşe bi xeyr elaqa şer'îye heram e. Teyib yekî zîna nekiriye welakin çi xelwe çêbûye. Yanî bi mana di cihekî de bi tenê pîrekê re maye. Ev heram e. Çi manê? Pêxember dibêje aleyhîsselatu wesselam, Mextela reculun bi imra'etin illa kana şeytanu thalithehuma. Fe ew xelwe yuxşa inno bigihênê heramiyê, bigihênê zîna ew xelwe. Fe ew xelwe bû heram. Mîsalek dî ew meselen nezra heram, nezra bi şehwe li heramiyê. Ew nezra te bigihênê heramî, Ew nezre heram dibe. Ji ber pêxember gotiye aleyhissalatu vesselam, En-nazretul haram sehmun min sihami iblîse mesmûme, men terekeha lillah awadaha Allahu lehu halaweten yeciduha fî qelbihî. Dibe ew kesê ku taban nezra heram dibe sehmek ji siham iblîs mesmûm e. Taban tefsîra vê ne gel şerha wê gelek xweş e û dirêj e. Belkî mijar yanî alîkariya me neke em bikevin nav de. Welakin fe wek şair dibêje Ehmed Şewqî rehma Xwedê lê bê dibêje dibe nazratun Feselamun fekelamun femew'idun feliqa'un. Ji çi çêbû liqa? Ewwelê wê ji nezrê çêbû. Fe ew nezra heram e. Weke dibê we mu'zamun narî min mustasgarî şererî. Yanî tiştê bêhtirê agir ji yanî şerarek biçûçik bû bû agirkî mezin. Fe ji ber wilo di şerîetê de tiştek heye navê wê ne sedd zera'i. Êno tiştek heye yanî ne heram e welakin çi Heram kir, ji bo rê li ber heramiyê bigirê, ji bo negihê heramiyê. Dibêje, dibê carkê alimek rûniştiye di meclisekî de, meclisê ilma taban, dibêje dibê yek derbas bû gotiye de got ma ê qatil nefis, qatil nefis, ma tewbe jê re heye? Dibê gotiye tewbe jê re heye. Piştî kêlîke dî yekî dî derbas bûye, di bêgotiyê de me qatil nefis ê qatil tewbe jê re heye? Gotiye na. Tullabî man ecêmayî got nefsa pirsê te du cewab dan, yek erê yek na. Çi manê? Got evê hanê hat xuyaye berî niha gunehek kiribû Yek kuştiye, kaçiye. Hatiye dibê ma tewbe ji min re heye? Tewbe jê re heye. Di şer'ê şerîetê de tewbe jê re heye. Yanî tewbe ji hemû tiştî her heye guneh illa şirk billah azze we cel. Wekî dî çi gunehê heyî Xwedê Teala deriyê tewbê vekirî hiştiye. Fe evna xwest tewbe bike ji ber wilo min got belê tewbe jê re heye. Evê di dua hat ku agir ji çavî diçûn. Çavî sor bûn. Ke ino hatiye bes fetwê bistênê, ino herê pê cerîmekî bikê. Wextê ku ma çê qatilên nefis tewbe jê re heye ku min got na, ji bo neçê kuştinê nekê. Fe yanî mesele yanî teban ê ê ê alim nikarê ji ber xwe de bihelilênê û bihermênê. Welakin îctîhaden li halê vî meyzan li halê vî meyzan ji ber wilo her yek cewaba wî weke haleta wî ne dayê de. Heramî, El-heram çi ye? El-heram jî tarîfa wê na dibêje, Ma harramahu Allah ew ma elzemeke şer'u bi terkihi ala wechin qet'î. Yanî heram tiştê ku Xwedê heram kiriye. Meselen xemr Xwedê heram kiriye. Gotiye innemel xemru wel meysîr wel ensabu wel ezlamu ricsun min ameliş şeytanî feştenibûhu. Ne bes gotiye la teşrebûhu, gotiye bi derbekî xwe jê dûr bêxe. Pêxember tê aleyhî selatû weselam di hedîsê de vê ayetê difesirênê. Dibêje La'anallahu şaribeha we bai'aha we hamileha wel mehmûli îleyhî we heta caliseha we nazîriha. Yanî tu li meclisa xemrê jî çênabê tu rûnê. Îden Xwedê gotiye feştenîbûh. Yanî xwe jê dûr bêxe. Fe îzen meselê helal û heram şerîet tenê yanî ji heqê şerîetê ye, ji heqê şari'a Xwedê Teala ew muşerri'a, ew tenê tişta helal dike û tişta heram dike. Emma xeyrî wilo çênabê kes were ji ber xwe de tişta helal bike ew tişta heram bike. Û delîl çi ye? Gotina Rebbil Alemîn dibêje, Ya eyyuhellezîne amenû la tuherrimû tayyibâti mâ ehellallâhu lekum ve lâ te'tedû Innallaha la yuhibbul mu'tedîn. Li vir mesele ino helal û heramî bi î'tîdaê ve girê de. Çi manê? Wextê yek ku tişkî heram bike û esl bil esl helal e, ewî î'tîda kir, te'de kir, zulm kir. Wextê tiştek heram bê bil muqabil û werê helal bike, dîse te'de kir û zulm kir. Zulm şî ewwel şî li nefsa xwe kir. Fe Xwedê dibêje, Bê wema zalemnahum welakin kanu. Enfusehum yezlimun. Ve ma asabetkum min musibetin febima kesebet eydîkum ve yafu an kesîr. Fe îzen ew te'dê li nefsa xwe dike. Îzen Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam, Ma neheytukum anhu feştenibûhu ve ma emartukum bihi fe'tu minhu mesteta'tum. Tiştê ku Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam, min nehiya we jê kiribê, qet'an çê nabê hûn bi ser de herin. Xelas, nuqta înteha. Ma emartukum bihi fe'tu minhu mesteta'tum. Tiştê ku min emrê we kir, Yanî hûn ê bikin qederil mustata, la yukellifullahu nefsen illa wus'aha, qederil îmkan tê hawilênê tu wî tiştî bikî. Emma nehiya te ji tiştekî hatiye, meselen xemrê nevexwe. Fe yek were bêje bê me hindik çêdibê, xelas nehî hatiye. Wema neheytukum anhu çi fentehu. Yanî yek bêje wela ez ewidî me, ez divexwim bes çi ez pê sikiran nabim. Wela ez ê piçikê vexwim ji bo ez sikiran nebim. Ji bo ileta ji bo ileta sikir newê wicûdê. Naa. Xelas Xwedê mezal herimandiye. Xelas çê nabê gotiye feştenî bo çê nabê tu bi ser de herê. Ne ji dûr û ne ji nêzîk. Taban ulema dibêjin dibê heram jî ne wek hemî ne wek hev e. Heramî derecat in. Yanî meselen ê ku zînayê bike ne wek ê ku nezra heram kir meselen. Ê ku îşrakê bi Xwedê re bike û taban heram e û ekber el kebair e, ne wek yê ku meselen darokek kir. Guneh ji guneh ferq dike çi di uqûbê de bê û çi weke dibê hukm bê. Fe ulema ji ber wilo yanî heta mesela heramî jî mesela guneha kirine sexair û kebair. Yanî kebair meselen el îşrak billah, qetlin nefs, çûna cem'ê sahir ê ku yanî şewezê wana îstimal bike, el fîrar yewme zehf di cîhadê de ev ê ku Pêxember aleyhî selatû weselam kebair ji me re gotine. Û sexair hene, sexair ulemaa gotiye ew sexair bi bi limêjê diçin, bi emelê salih diçin. Welakin kebair naçin illa bi tewbe, illa ku tê tobe bikî. Kebair me got tewbe jê divê ema sexair çilo diçin? Meselen hedîsa Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje, dibêje dibê es-salatu ila-s-salat wel-cumu'atu ila-l-cumu'a we remedanu ila remedan û di rîwayetekê de wel-umretu ila-l-umre keffaretun ma beynehun iza ijtunibetil kebair. Dibê ji mêjê heta li mêjê. Yanî însanekî meselen zimanê xwe şixilî, nezrek heram kir, tiştekî wilo gunehekî biçûçik mêjê heta li mêjê, mêja dî wî gunhî dimesihêne. Ew ji înê heta înê, el-cumu'atu ila el-cumu'a, ew remedanu ila remedan. Ji ber wilo yanî wextê ana meha remezanê ye Tiştê ji rojiya çûyî ve te kir heta wek ana zunûb sexair ê ku ne wextê ne kebair bin û ne muteelliq bin bi hiqûqê îbada yanî te ser yekî şixiliya wala te heqê maliyî xwariya wala evna ne di nav de ji ber ku el esl el qaîde şer'îye çi dibêje dibê hiqûqullah mebnîye alel musamaha Xwedê Teala li heqê xwe dibûrê. Emma hiqûqul îbad mebnîyetun alel muwafat. Hiqûqê îbada divê ti hiqûqê wa li wa vegerênê heta ku te bisamihênin ku Xwedê jî te bisamihênê. Ji ber heger ku li dinyayê ti hiqûqê wana te nevegerandin û ti nesamhandin li roja qiyametê tê muhaseb bê. Tê werê Xwedê Teala wê te ênê miqabilî weke dibe yewme teştemi'ul xusûm di mehkema Rebbil Alemîn de, di mehkema edaletê de. Yanî heqê peza kol ya ku bê streh ji ya bi streh re namênê. Fe ew edaleta Xwedê Teala mutleq e roja qiyametê wê. Fe Remedanu îla Remedan mukeffiratun ma beynehun. Ji vê Remezana çûyî heta aniha ew gunhê biçûçik te kirin, Xwedê Teala. Wê efû bike bi fedla vê Remezanê. Emma kebair, ulema gotiye, kebair divê tu tewbe bikê jê û tu jê vegerê û teban ettewbe welew yanî ne hedîsê me ye, şurûtê tewbê hene, ulema gotiye yek jê, el-îqla'u anil masiye, ya di duwa, en-nedemu ala ma fat, tê de ji wî gunehê biqerê, ya di duwa tê poşmanî bi te re çêbibe, a sisiya Ti israr bike dilê xwe de eno ez nema li vî gunhî divegerihim. Ev sisê ya çara muteleqe bi hiqûqil îbad ê heqê xelkê divê ti heqê wa li wa vegerênê ev şertê çara ya ji mesele tewbê re. Heta meselê kerahetê jî yanî kerahet di bin tehrîmê re yanî ne bi gelekî welakin yanî kerahet ew jî mehzûr e Ew jî menhî ye jê welakin nagihê dereca heramî. Mîsalen, ana ulema gotiye kerahet du qism in. Keraha gotiye keraha tehrîmîye heye û keraha tenzîhîye heye. Û hineka îdafe kiriye qismek dî sê gotiye keraha xîlafil ewla. Keraha tehrîmîye çi ye? Çi tiştê ku nassek hatibe, ayet, ehadîs, gotibe ino ev tişt heram e, çênabe qet'an tu bi ser de herê, ew bû keraha tehrîmîye. Emma keraha tenzîhîye ino tiştek hatiye, nassek hatiye, yanî emrekî şer'î hatiye, welakin cezm nekiriye ino vî tiştî çênabe tu bikê. Mîsalen. Ana Pêxember aleyhî selat we selam nehî kiriye ku însan şipê avê vexwe. Taban yek bipirsê çi manê çênabe yanî yek şipê avê vexwe? Ya baş ku rûnê, ya baş ku rûnê ew muteelliqe bi mesailin tibbî ve yanî wextê ku şipê bê made vekiriye fe wextê ku av diçê weke dibê seb diçê ser madê fe tadê li madê dike ew tadê wê li cismê însan bike. Ema wextê ku rûniştî bê Weke dibe ew made tê bi ew bi sihûlet derbas dibe ne wilo weke dibe seb ev na meselek dî ye yanî. Elmuhim ino pêxember aleyhî selat we selam nehî kiriye ji mesela ino yek şipê avê vexwe. Welakin warid bûye ino pêxember aleyhî selat we selam carekî ava zemzem vexwariye û şipê vexwariye. Fe îzen ev na kerahe tenzîhî ye yanî a baş ino pêxember aleyhî selam Nehî dikir, welakin belkî carna carna vexwariye jî şipê. Ew we qis ala zalîke yanî umûrê dî. New'ê sisiya hinek ulema ji we gotiye û ji wana Îmamê Xezalî razîbûn rehma Xwedê lê bê dibêje kerahe xîlafil ewla kerahet xîlafil ewla çima mekruh e? Ji ber ku xîlafil ewla ye. Mîsal çi ye? Ene sunnet hene. Li piştî nimêjê sunnet hene. Tu bikê ecir ji ser tê, bes tu nekê uqûbe ser te nîne. Welakin çi ye? Ulema gotiye ev kerahe tê de heye ku tu sunnetê nekê çi manê? Ji ber ku xîlafil ewla ye. Yanî el ewla bîmana el efdel a baştir tu bikê. Fe wextê ku te nekir, te çi kir? Te xîlafil ewla kir. Yanî te muxalefe a tiştê baştir kir. Welew inu çê dibe ku te nekir tiştek ser te nîne. Yanî mîsalen Însanek zikrê Xwedê Teala dike, çê dibe bê desmêj û heta ne tahir bê jî, ser cenabê bê jî ew pîrek xuhkê me meselen uzra we a şer'î heye, dewra şehrî, karin bê bê taharet zikrê Xwedê bikin. Temam? Fe El-efdel çi ye? Eno ala wudû bê, ala tahara bê. Ema wextê ku kir, zikrê Xwedê kir, tiştek li serê nîne. Pêxember aleyhî selat we selam di hedîskê de dibêje, dibêje yanî dawiya vê xelekê dibê keyfe bîkum Îza lem te'murû bil-me'rûf we lem tenhewû anil-munker. Dibê wê çi mewqifê we bê ku wextek werê hûn emr bi qenciyê nekin û nehiyê ji xerabiyê nekin. Sehaba man ecêmayî got ya Resûlallah ewe kaînun zalîke? Yanî wê ev tişt çê bibe? Diman ecêmayî ino yanî çê nabe ino em emrê bi qenciyê nekin û çê nabe em nehiya xeraba nekin. Fe man ecêmayî got ma ev tişt wê çê bibe? Got bela. Got wê çê bibe? Got, got we eşeddu min zalik. Got ji wilo xirabtir. Got jê xirabtir çi ye ya Resûlallah? Got jê xirabtir ku. Te'murûne bil-munker we tenhewne anil-ma'rûf. O, ev xirabtir e, jiyadî bi gelekî. Hûn emrê xirabiyê dikin û nehiya ji qenciyê dikin. Fe hê bêhtir man ecîb mayî. Got ya Resûl ewe kaînun zalîke? Yanî maqûl e ev tiştê ya çêbibe wextekî de? Got Neam we eşeddu min zalik. Ji wilo xirabtir jî heye. Ew çi ye? Got keyfe bikum îza asbahal ma'rufu munkeran wel munkeru ma'rufen. Yanî xirabî bûye îro bûye qencî û qencî bûye xirabî. Yanî em gihan wextekî wilo yanî. We me'el esef yanî. Yanî îro yekî ku qencîkê bike îro yanî tişkê ecêb e. Û xirabî bûye bûye weke dibê adî. Gelek alem wilo mustelehê dibê bûye adî yanî. Fe înşaellah xelekê me yê werin di meha Remezanê de rojên werê em ê her roj li ber tiştekî ku şer'e nehiya me jê kiribê, gotibê jê dûr kevin. Ji bo xatirê çê? Weke Huzeyfe bin el-Yeman destpêkê hedîsê me got, got Kana en-nasu yes'elûne anil-xeyr we kuntu es'elu r-Resûl sallallahu aleyhi we sellem anil-şerr mexafete en tusîbenî ew mexafete en eqa'a fîha. Em ê bi va tişta bidin xuyakirin ji bo xatirê heta ji me werê qedr el-îmkan yanî em nekevnê de. Fe Xwedê Teala me we bike ji wa kesê ku didin pey ba gotinê û bi başê wê nadikin. Eger pirs me re nebe ew va pirsek dibêje, Esselamu aleykum ena ind bint indî bint kanet hamile we samet ilî kan aleyha qeda ilî kan aleyha qeda Ramadan weledet بقي عليها أربع أيام من صوم وهلا كنا نحن برمضان هي نفساء وعم ترضع شو تعمل وشلون تقضي وإلا تطالع مصاري و أو إطعام مسكين تمام إذا يعني Pirsa Ev pirsa hanê dibêje dibê keçika min hamil bû ena indî bintî kanet hamîle temam ne ew pî keçika wê ne hamil bû û xuyaye fitirye û rojiyê xwe qeza kirine çar roj li ser mane çar roj qeza li ser mane fenema negihaye ku qezayê xwe bi timametî bike bûye em ketine meha Remezanê ya îsal de ya nû. Taban wextê ku teqsîr nebe berî niha in welle karîbû berî vî wextî bigire meselen berî Remezanê bi weqt qezayê xwe xilas bike û teqsîr kir li vir divê qeza jî bike piştî Remezanê û pê re kefarê jî bide. Çi manê uqûbe ji ber ku mumatele kir ew teqsîr kir di di rojiya xwe de. Ema wextê wela nikarîbû bigire illa ket rojê berî Remezanê de girtin welakin negiha rojiyê xwe timama bigire piştî Remezanê kefarê nadê bes wê rojiya xwe tenê bigire. Ji bo ke Xwedê Teala gotiye, Wemen kane merîdan ew ala seferin fe'iddetun min eyyamin uxer. Ema kefare ew kesê ku ji binî nikaribê qeza bike rojî bigire hingî karê kefarê derxê. Em hatin dawiya xeleka xwe îro bi we re, hûn bimênin di xweşiyê de. Wesselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuh.